Guhdarên hêja. Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan ji salên hefteyî ve gelek berhemên wî yên giranbuha hene. Bi pêvajoya Îmraliyê re gelek berhem bi giştî ji bo mirovatiyê û bi taybetî jî ji bo gelê Kurd pêşkêş kirin. Lê nexasim Rêzdar Ocalan ji sala 2008an heta bi 2010an di bin navê Manîfestoya Civaka Demokratîk de pênc berhem dan. Ev pênc berhem in ji Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê re weke parazname hatin pêşkêşkirin bi navê Şaristanî, Şaristaniya Kapîtalîst, Sosyolojiya Azadiyê, li Rojhilata Navîn Krîza Şaristaniyê û Çareseriya Şaristaniya Demokratîk û herî dawî jî Pirsgirêka Kurd û Çareseriya Neteweya Demokratîk e. Ji van pênc rêzepirtûkan a niha hûn ê guhdarî bikin, a çaremîn bi navê Li Rojhilata Navîn Krîza Şaristaniyê û Çareseriya Şaristaniya Demokratîk e.